Piştî erdhêjên Bakurê Kurdistanê 171 kes hatine zîndanîkirin ku ji wan 78 kes belênder in. Wezîrê Dadê Bekîr Bozdağ ragihand ku di derheqê lêpirsîna avahiyên erdhêjê de ê ku rûxiyane heta niha 583 berguman hatine lêpirsînkirin, di derheqê 171 kesan de biryara zîndanîkirinê hatiye dayîn, ji wan 71 belênder, 64 kes berpirsyarên avedaniyê, 11 kes jî xwediyê avahiyan e, 197 kes bi kontrola dadî hatine azadkirin û di derheqê 77 kesan de jî biryara girtinê hatiye derxistin. Belê hevahengiya saziyên civaka sivîl yên Kurdan di pêvajoya erdhêjê de Serokê Odeya Bazirganî û Pişesaziyê Diyarbekirê Mehmet Kaya mêvanê min e. Silav bo te Kekê Mehmet. Kek Mehmet nuha di erdhêjê de diyar e ku hevahengiyek baş di navbêna saziyên civaka sivîl de hebûn li Bakurê Kurdistanê. Tu bi xwe vê hevahengiyê çawa dinirxîne? Tabii doğrusu Belê rastî li Diyarbakirê di dema ku me kompek çêkir û her wiha platforma parastinê û rawêjî me bû hûn dizanin bi awayekî normal ev bajêrvaniyên ku konseh hebûn rêxistinên civaka sivîl tên avakirin bê vî awayî li Diyarbakirê jî me bi vî awayî platformek çêkir li Diyarbakirê û hêjna destpêkê me bû bimixabinî erdhejek çêbû li herêmê bi awayekî canî û her wiha dînamîk ku 84 rêxistinên civaka sivîl di nava vê platformê de hene bi awayekî lezgîn me mudaxeleya erdhejê kir. Em çûne nava karên erdhejê evên ku li bin enkaza ne dar û perdûya ne û her wiha mekîne jî me şandin ji bo kar û her wiha li piştî duwem erdhejê di hemî herêmê de me zanî ku xelk birsîne û her wiha sermane li wê derê li gel walî her wiha li gel AFADê em ketin nava rawêjê û her wiha bi awayekî xizmetkirinekî bêberamber li dibistanan, li salonan, li mizgeftan, li gelek cihan û her wiha li nava şirketan jî me xwest ku hevkariya xelkî bike niha bi awayekî diristî ev gelek gavekî giring bû her wiha hewlekî gelekî giring bû û xelk di dema hefteyekê de nikarin biçin nava malên xwe di nava hefteyekê de evên ku kêşeyên evên ku ditirsiyan xelk eva ku me kirî li nava herêmên erdhejê me xwest vê demê bibûrînin ev karê xwebexşî gelekî giring bû ji aliyê rêxistinê civaka sivîl û ev jî bûye cihê rezîbûne welatiyan bawerî bû me bû li gel me gelek gunciyayî bûn gelek modelekî giring e ev ji bo Diyarbakirê bi xwe bi xwe çêkir û her wiha nîşan da li gel rêxistina sivîl li gel xelkê xwe li gel rêveberên giştî li gel AFADê di du rojan de di erdhejê de rewşeke baş kir ev xelkên ku di bin dar û perdûyan de hebûn hemû melzemeyên pêwîst me dan wan û her wiha me xelkê xwe parast û her wiha evên ku birçî bûn me zad danê pişt li dawiya roja duwê em bi awayekî giştî li şarên nizîk li Malatya û Gaziantep û Adiyemanê û her wiha li derdorên wê gundewarên wê me hevkariyên xwe bi awayekî berdewamî hevkariyên mirovî şandin wê derê her wiha evên ku îhtiyac hene ji xwarinê her wiha çadir û her wiha makîneyên ku pêwîstin ji bo rakirina dar û beran me ev hevkarî kirin. Niha ev hewlekî girîng bû bi taybet jî di rewşên wiha dên weke. Erdhejê afetên din karesatên sirûştî tenê damezraweyên dewletê bi tinê têrê nakin. Pêwîst e rêxistin li pişt hebin, rêxistinên bawerpêkirî û her wiha evên ku xelk guhê xwe didin wan. Di her sektorekê de, di her grûpekê de nûnerên xwe hebin û her wiha dema ku kêşe çêdibin ew dibin rêgir li hemberî wê kêşeyan rast e. Erdhej ne gelek mezin bû li Diyarbekirê bi hevberî li gel bajarên dî belê careke din me eger karekî dirust hatiba kirin li Rêxistinên sivîl, li damezraweyên giştî li bajarên din jî ez wiha dibînim ku ev dem wiha mexdûriyet çênedikir li bajarên dî. Xelk pitir nedibûne qurbanî ji ber ku li Tirkiyê û li herêmên dî yên karê karên mezin in. Ev herêma ku erdhej lê çêbû 13 ji sedên nasnameya Tirkiye, nifûsa Tirkiye. Kek Mehmet niha min dixwest ez bizanibim Kek Mehmet min dixwest ez bizanibim niha di proseya erdhêjê de ev hevahengiya saziyên sivîl demokratîk gelek baş bû. Ve alîkariyên fîzîkî gihandin însanan. Lê di vê proseya pêş de jî yanê xelkê travme derbaskirina trajedî jiyane. Alîkarî di warê dêrûnî de, di warê tenduristiyê de jî ev dezgehên saziyên sivîl demokratîkê li Diyarbekirê dê berdewam bibin ku pêşkeşî xelkê bikin. Tabii doğru söylüyorsunuz. Belê, hûn rastî dibêjin, bi rastî kêşeya herî dirust ji niha ve dest pê dike, ji ber ku tenê li Diyarbekirê ku em behs lê dikin bi nêzîkî 28 bîna tên herifandin û herwiha tên hilweşandin. Em weke aliyê senayî me hemû ev yek derbas kir lê 120 me xelkê ku karê xwe ji dest dane ku çûne welat bajarên yên Rojava yên Tirkiyeyê û herwiha hûn dizanin ku li Diyarbekirê ku kêm de erdhej lê hebûye 20 ji sedê karê xwe ji dest daye. Divê jiyana van xelkan, debara vê xelkî berdewam bike û her wiha ev giring in ji bo em bikehîn jimareyên kevin. Pêwîst e karek bê kirin di vê de. Ev du aliyên xwe hene û her wiha xelk heya niha jî dema diçin nava xaniyên xwe di nav endêşeyê de ne, evên ku pîçek xirab bûne, navendiyek xirab bûne, Avahî bi vî awayî endîşeyek heye li cem xelkî. Ji niha û şûnde eva ku pêwîst e bê girin, rêxistinên civaka sivîl û herwiha damezraweyên hikûmetê bi hev re kar bikin, hemahengî bikin û baweriyê bidin xelkî. Li wan cihên ku xelk tê vehewandin, li wan cihên ku xelk diçe nav de jiyan dike û herwiha di awayekî rastîn de ev cihên ku xelk wê biçin navê heta wê roje pêwîst e Ro ca rêyek were diyar kirin. Di vê herêmê de rawêj û şêwir tune yanî hikûmet ku dema biryarekê dike cêbecê dike, îdareyekî wiha dike, bi awayekî merkezî kar dike. Di vê derê de eger bi rastî Xelkê xwe em dixwazin xwarin û cihekî dirist û saxlem ji bo xelkê xwe dabîn bikin, pêwîst e li vê derê damezrawê û rêxistinên civaka sivîl, rêxistinên bihêz û herwiha îdare bi awayekî hemahengî hereket bikin. Eva ji bo Tirkiyê Gelek tramvayekî giring e. Eva hikûmet ku bi tena serê xwe bike hinek biryaran bide û her wiha bixwaze jiyanê dubare bike şens nîne. Eger em dema temaşey 20 salên jiyana xwe bikin gelek erdhej hebûne û piştî erdhejan gelek xan û herf tîne û bi salekê jî jiyankirin li wan deran cêbecê nebûne. Li Van û her wiha li Ercî jî ev yek hatiye dîtin. Niha hûn qenalekî dirust, bajêrekî dirust li herêmê. Îstişareyekî hemahengî li gel rêxistinên civaka sivîl li gel hikûmeta merkezî hemahengiyeke baş çênekin, hûn nikarin şens bidin vê karê û herwiha praktîsa wê di ser erdê û herwiha pêwîst e bi awayekî lezgîn vê yekê derbas bikin. Me digel du cînarên xwe yên bihêz pêwîst e ev herêm bikeve ser pên xwe weke Sûriya û Rojavayên Kurdistan û herwiha îdareya wê pêwîst e careke din bazirganî bihêz bê kirin û herwiha herêm bikeve ser pên xwe careke din. Li hindek bajaran senayî gelekî giring e, Diyarbekir, Şanliurfe, Gaziantep. Belê kek me. Senayî li ser pên xwe lê li Ediyemanê Mereş û Hetayê weke van bajêran niha bi awayekî giştî jêrxana wê xirab e û xelk ji jêr dar û beran tê derxistin û xelk maye û her wiha senayiya wê kêşeyên mezin tê de hene. Ji ber vê yekê jî li Diyarbekir de ev rêxistina sivîl, Platforma Piştevanî û her wiha rawêj li gel AFAD û Waliyê ev karê ku em dikin niha û şûn de jî em ê bi hev re kar bikin. Eger bi hev re em kar bikin xelk bi awayekê tendirûstî di bajarên çadirî de bijiyan û her wiha di bajarên xwe çaverê dikin. Bi eksî teqdîr, çêbûna vê yekê kêşeyên gelek mezin wê werin rojevê. Ji ber vê yekê jî eva li Diyarbekirê ku me palatformek çêkiriye bi awayekî giring giring e û her wiha li her bajêrekî bihê çêkirin û ji vê saetê û şûnda gelekî gelekî giring e. Ji bo ku birînên di Belê kek Memed, Serokê Odeya Bazirganî û Pişesazî ya Diyarbekirê Memed Kaya, spas bo te, destxweşiyê li we dikin.